Di heyama krîza siyasî ya di navbera aliyên başûr û Rojavayê Kurdistanê de, sivîlên Herêma Cezîrê û Kobanê ji ber helwestên her du aliyan ne, di rewşeke mirovahî zehmet de derbas dibin. Di demên dawî de û piştî girtina deriyê Sêmalkayê sînorî di navbera Rojava û başûrê Kurdistanê de û rawestandina tevgera bazirganiyê di navbera her du aliyan de. Bihaya maddeyên xwarinê û pêdeviyên jiyanê li Cezîrê û Kobanê pirî bilind bûye ji ber ku pêdevî pirîkên bûne û ev yek metirsiyê li sergelê Rojavayê Kurdistanê çêdike ku krîzeke mirovahiyê mezin çê bibe. Hin sivîlên bajarê Dêrikê dibêjin ku metirsiyeke mezin heye eger ev rewş wisa berdewam bimîne û texmîn hene ku bobelateke mirovahiyê li navçeyê çê bibe. Ji ber ku piraniya welatiya nemakarin tiştekî ji bazaran bikirine û pêwistiyên xwe peyda bikine û peydakirina maddeyên xwarinê bûye wekî xewneke tirsnak ji welatiyan re. Ji aliyekî din ve bazirganên xwecehî dibêjin ku kêmasiyeke mezin di bazarên Herêma Cezîrê de heye û madde û pêdeviyên xwarinê pirîkên bûne û vê yekê hişt ku bihaya maddeyan pirî bilind bibe. Her wisa bazirganên xwecehî ragihandin ku girtina deriyê Sêmalka bi rengekî mezin bandor li tevgera bazirganiyê kiriye. Ji ber ku ew deriyê sereke ye ku sivîlên Rojava pêwistiyên xwe jê peyda dikin û eger ev derî girtî bimîne, di krîzeke mezin çê bibe. Welatiyên Rojavayê Kurdistanê di vê demê de axaftinên wan yên rojane hemî li ser pêdeviyan û zehmetiyên peydakirina pêwistiyên wan yên rojane ne. Û kirîna madeyan bûye wekî xewnekê ji piraniya sivîlan re.